Erê, weke niha ew Mûs Fîrawn digot çi? Ji miletê Misirê re digot çi? Digot, Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez nizanim ku ji we re ji min pê ve îlahnewey din hebin. Yanî ji min pê ve ti îlahê we nîne ey miletê Misirê. Ez im îlahê we. Careke dinê jî digot, Ena rabbukumul a'la. Ez Rabbê we yî herî mezin im. Wexta ku Fîrewn dawa îlahtiyê dikir û dawa Rabbîtiyê dikir digot ez Rabbê we me, ez îlahê we me. Gelo bi çi manayê digot? Ne bi manaya ku ez baranê ji we re dişênim, min we xuliqandiye, min erd û asîman çêkiriye. Ne bi wê manayê digot. Û milet jî ne bi wê manayê fêm dikir. Naxwe derdê Firewn çi bû ku digot ez Rabbê we me, ez îlahê we me? Yanî emrê min, fermana min li ser we, li ser we ya. Dibe ku hûn fermana min pê ve fermanê kesî din, ji qanûna min pê ve qanûnê kesî din hûn qebûl nekin. Bê min çi ji we re got, dibe ku hûn biya min bikin. Ku min gota we rabin, rabin, ku min got rûnin, rûnin, ku min got bike, bike, min got neke, neke, here, here, were, were. Filan tişt serbest, filan tişt yasax. Rebbê we ez im, ne Rebbê Mûsa ya. Digo ya Mûsa, digo bila Rebbê te li ezmana Rebbîtiyê bike. Yanî kontrola ezmana di destê wî de, yonetima asîmana di destê wî de ya. Bila ew bike şev, bike bi ro, stêrika derxê, stêrika winda bike, baranê bişênê, berfê ji me re bişênê, dexnê şîn bike, geya şîn bike, fêkî şîn bike. Ev Ji Rebbê te re, lê yonetima Misrê ji min re ye. Yanî miletê Misrê ez ê wan sewq û îdare bikim. Hevsarê wan a, dîroqsonê wan a di destê min de ye. Min berê wa da ku dirê esil ez im. Ava Fîrewn baweriya wî bi Allahekî hebû. Baweriya wî bi Allah hebû. Lomanê her cara ku belakek Xwe Teala tanî serê wana, zanîbû ku ev bela ji cem kê hatiya. Mesela carekê Xwe Teala beq bi ser wa dişiyandin, carekê kulih bi ser wa dişiyandin, carekê kêç û sipih bi ser wa dişiyandin, carekê Xwe Teala xwîn bi ser wa dişiyan, carekê Xwe Teala xela bi ser wa dişiyan. Fîrewn zanîbû ku ev bela ji cem Rebbê Mûsa hatina. Û zanîbû ku bawer dikir ku ne Rebbê Mûsa van bela ser wa rake kes nikare rake. Diçût goya Mûsa digot dua bike ji Rebbê xwe bila vê belayê ser me rake digot em ê îmanê pê bênin. Êdî her carê Xwe Teala ew bela dirakir jî dîsê îman netanîn. Ava meze zanîbû ku ev qewetê wilo destê wî de nînin. Ê naxwe got ku ez Rebbê we me mana wê çi ya? Yanî hûn ê biya min bikin, hûn ê teslîmî min bibin. Min çi ji we re got esil ez im. Yonetim û îqtîdar û hakimiyet di destê min de ye. Yonetima Misrê di destê min de ye. Bi vê manayê digot. Eva xwe dikire şirîkê Allah. Digot yonetima asîmana ji te re yonetima Misrê jî ji min re. Eva xwe di tiştekî de xwe dikire şirîkê Allah. Xwedê Teala jî qîma xwe bi şirîka nayênê. Welillahî mulku semawatî wel arzî, Mulkiyeta erd û asîmana ji Xuda re ye ne ji ti kesî dî re ye. Bê çawa yonetima asîmana destê Xwedê de ye, yonetima erdê û însanê erdê jî ebdê Xwedê ku li ser wê erdê ne yonetima wan jî di destê Allah de ye. Ava wextê ku Ediyê kurê Hatim jî hate ba Pêxember aleyhî selatu weselam, Pêxember jê re ayetek xwend, Behsa alimê Yehûdiya û alimê Fillaha behsa wan dike dibê çi? Dibê îttexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben min dûnîllahî. Dibê vana alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, van alimê Fillah û Yehûdiya kirine Reb ji xwe re, ji xeyrî Allah. Yanî ji xeyrî Allah. Alimê xwe kirine Rebbê xwe. Îdî Edî, Ediyê kurê Hatem, Got me îbadet ji keşayê xwe re got me nedikir. Got em ji wan re secde nebûne. Got ev ayet dibêje dibê keşayê xwe kirine Rebbê xwe pa nema wan nekiriye Reb ji xwe re. Îdî Pêxember aleyhî selatu weselam ji wan re got, got ya Edî, got ma wextê got alimê we, alimê we yî fillaha tişt ne got Xwedê heram kirin van alimê we ji we re helal dikin ma we ev qebûl nedikir. Got belê me qebûl dikir. Got ma wextê ku êdî helaliyê Xwedê li we heram dikirin ma we qebûl nedikir got belê. Ha got ev îbadet e. Ez ê ku we kine Reb. Wexta ku yek rabê, însanek, mezinek, serokek rabê helalê Xwedê bikê heram. Yanî serbestiyê Xwedê bike yasaq û heramiyê Xwedê jî helal bike. Yanî yasaqê Xwedê tiştê ku Xwedê yasaq û qedexe kiriya bê ez ê serbest bikim. Ava wî însanî xwe dikê Reb û wexta ku tu jî qebûl bikê tu jê re teslîm bibê tu Rebbîtiya wî qebûl dikê. Kî rabê tişna helal bikê tişna heram bikê ew xwe Reb îlan dikê. Ew xwe îlah qebûl dike. Welew bi devê xwe nebe ez îlah im jî, ez Reb im jî, weke Fîrewn, welew eşkere nebêje jî. Mana îlahtiyê, mana Rebbîtiyê ev e ku ji qanûna heqê wî qanûnçêkirinê hebe. Ha êdî heqê qanûnçêkirinê, heqê helalkirin û heramkirinê ne ji ti kesî re ye, îllallah ji Allah pê ve. Belê. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Xwedê Teala kesî di hakimiyeta xwe de nake şirîk. Di ayeteke dinê de Rebbê Alemê dibêje Ela lehul xelqu wel emru. Dibê ela hişyar bibin. Lehu ji Xuda re ya, ji wî tenê re ya, el xelqu çêkirin jî ji wî re ya. Çêkirina kaînatê û tiştê di kaînatê de ya. Wel emru û emirkirin û fermankirin û qanûnçêkirin jî ji wî tenê rê ne ji ti kesî dî re ya. Bê çawa di çêkirina asîmana de Xuda kesî nake şirîkê xwe, kes pê re asîman çênekiriye arî wî, di qanûnçêkirinê de, di fermankirinê de jî, di emirkirinê de jî Xwe Teala kesî nake şirîkê xwe. Di sûretê Yûsuf de di cara me tekrar kir vî sûretî de, Înil hukmu îlla lîllahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re ye îlla ji Allah re ye. Hakimiyet yanî îdara, yanî yonetim, yanî qanûnçêkirin ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Ê ê niha muşrikê niha dibêjin çi? Dibê na, dibê hakimiyet ji milet re ye. Yanî egemenlik, hakimiyet qayîtsiz, şertsiz miletindir. Yanî milet çi bixwazê, çi serbest bike, çi yasax bike, çi qanûn û nîzam û sîstema yasaya derxê esil ew a. Dibê layîqliq, mana layîqliq çi ya? Yanî bila dîn eleqa xwe bi qerarê dewletê, îşê dewletê newênê. Yanî serok û mezinê dewletê çi qerar û yasa derxistin, bila dîn eleqa xwe pê neyênê. Ê dîn kî ye dîn? Xwediyê dîn, xwediyê îslamê kî ye? Allah a. Yanî Allah bila eleqa xwe bi îşê me neyênê. Yanî em ê tiştine Xwedê go, tiştine go îslamê yasax kirine em ê wan serbest bikin. Bila îslam eleqa xwe me nênê. Tişt ne got îslamê serbest kirina me wa yasax kin. Tişt ne got yasax kirina me serbest bikin. Lê bila eleqa xwe me nênê. Yanî weke ku Firewnê Misrê digot, digot ya Mûsa Rebbê te ji ezmana re û ez jî ji Misrê re. Bila eleqa xwe ji îş û karê min î Misrê newênê. Însan destê min de ne. Ê dewletê dinyayê ê niha jî wilo dibêjin. Dibê layîqliq yanî bila îslam yanî xwediyê dîn ku Allah a, xwediyê kaînatê bila eleqa xwe ji me newênê. Dibê demokrasî, dibê hakimiyet bila ji milet re be yanî milet çi xwest esil ew a. Na ne esil milet e, esil Rabbê milet e ku Allah a. Dibê komunîzm, dibê sosyalîzm. Ava avana çi dikin ji ber xwe va. Qanûn û nîzama çêdikin ava heqê qanûnçêkirinê ku ji Allah tenê re ye, wî heqî ji xwe re dibînin, ava xwe şirîka ji Allah re çêdikin. Qîma Xwedê Teala jî bi şirîka nayê. Ma ana ku yek were mala ma û yek were dikana ma, yek were nav erdê ma, yek were şirket û fabrîqa ma, bê heyrik ez jî şirîkê vê fabrîqê ma. Ez jî şirîkê vê malê ma. Ez jî weke ez şirîkê te û vê malê ma. Yanî di vê malê de, di vê şirketê de, di vê fabrîqê de. Di vê dikanê de bê kilo gotina te derbas dibe, gotina min jî derbas dibe. Esil ez im. Ez jî çi bikim esil ez im. Çênabe. Qîma xwediyê malê nayê ku yek ji derve ve were û li ser mala wî rûnê û di malê de gotina wî derbas bibe. Erê, çênabe. Sed însan jî ji derve ve were mala yekî, gotina her sedî Bêjin mesela ka em ê vê derê xira kin, em ê vî dîwarî xira kin, derîkî di vir de vekin. Gava xwediyê malê qebûl neke, heq heqê xwediyê malê ye. Ya wî xwediyê malê bê ev der mala min e, di vir ve derî nevekin. Yonetima vê malê destê min de ye. Ê ya û mêhvaniyê bêjin heyra em ji te zehftir in. Em sed hebin, em hezar hebin, ka em ê seçimê kin. Qerara zehf go go vekin derî vê derê bişkên derîkî di vir de vekin em ê vekin go bê nevekin nevekin. Na, hûn her hezar jî hûn seçimê bikin, hemû jî hûn îtîfaqê bikin, hûn bê derî di vir de vebê, ne gotina we ya. Ez yekî bi tenê me jî xwediyê malê esil ez im, ne esil hûn in. Gotina xwediyê malê yek bemberê hemû kesî ya. Êdî însanê dinyayê jî heft milyar, heşt milyar nifûsa dinyayê heya hemû jî ku bêjin bila hakimiyet ji milet re bê, wê ne ji milet re bê. Piştî Rebbê alemê û qerara xwe da ku hakimiyet ji Allah tenê re ji min re ya. La îlahe îllallah, ji Allah pê ve îlah nînin. Piştî ku Rebbê alemê qerara xwe da, êdî kesî din nikarê qerara xwe bidê.